Rembrandt di sala 1606 de li Hollanda ji dayik bû. Hê 20 saliya xwe de bû wênesazekî gelekî pêşketî. Zêde dewlemend bû û jiyaneke gelekî proleker derbas kir. Lê wextê ku emrî gihîşte pêncihî îflas kir. Gelekî nêçar ma, mala xwe û hemû tiştê ku ji xwe re xistibûne ser hev de firotin. Di nav bazirganê Holendî de bi halekî şermezar lê hate mêzandin. Lê ev tişt bi tevahî sûceyî bû. Gava gov bûyer bûn, Rembrandt di 51 saliya xwe de otoportreyeke xwe çêkir. Di vê otoportreyê de keregêjiya xwe û poşmaniya xwe bi halekî watedar saz kir. Gava em tiştê gor ser serî re derbas bûna bi halekî baldar bênine ber çavê xwe, ev otoportreya got dawiya jiyana xwe de çêkiriya ya rast girêdayî xisletekî dî navdar e. Ev xislet di vê wênê de ye û ev jî bi destê Rembrandt hatiye çêkirin û temsîla kurê zehekar yê di Ahda Nû de ye. Rembrandt xisletê xwe mîna yê di Ahda Nû de çêkiriye. Yê got çokê xwe berdane erdê zehekarî kiriye û pereyên bavê xwe hemû birine dane bi şerebê û bi jinare xwarina. Kurê zehekar cihê Rembrandt û zehekariya wî digire. Ev kur kêmdîtin û şermandinê heq dike lê tiştê got dibîne ne ev her du tişt in jî. Di dîmenê de bavê pîr kurê xwe bi dilovanî û efûkar himbêz dike. Bav bedêla goyê kurê xwe şermezar ke hezkirin, germahî û efûkirinê diyê de. Wêne ramana Rembrandt li ser xwezaya evînê ya rast nêrîneke ji dil û dilnerm nîşanî me dike. Zexelî yekî digihêne ehmeqiyê û ev ehmeqî ji yekî dixe zehekar. Lê hezkirina rast dibe qedera kesê ku hezkirinê heq nakin jî. Belkî berhema Rembrandt herî balkêş we'zên Mesîh e. Ev dîmeneke dilnizm e. Tiştê girîng ew e ku wêne ne di sedsala yekê de ye û ne li Qudus û Celîlê derbas dibe. Wêne li taxeke paş ya Hollandayê di serdema Rembrandt de derbas dibe. Wêne bi kurtasî bi gotinekê dikare bê xwedî wate. Ez ji te hez dikim. Ev peyam ji kesên wextê Rembrandt re ye. Ev kes diz, serxweş û ji beredayîya re ye û ji kesên ku faîz û sextekariyê dikin re ye. Ku Rembrandt ev wêne îro çêkiriba, vê car em ê li kolanan wa kesê ku em ji wa hez nakin bibînin. Siyasetmedarekî ku şer dixwaze, kesekî gelekî ji xwe qayîl, rojnamegerekî derewcî, hirhopekî dewlemend, bazirganekî çekfiroş, ciwanekî hov, jirêderketekî cinsî û kesekî ku ji keserê mirovan dilxweş dibe. Peyama hezkirinê ji va kesa re ye. Gorî nêrîna Rembrandt, heq bike jî heq neke jî hemû kes bi hewceyî hezkirinê ne. Heke em tenê li hemberî yê ku qenciyê heq dikin nazik bin, em ê gelekî li hêviya tiştê xweş mênin û roj bi roj em ê hê bêhtir weka hova bibin.